Wate Ebû Talib û Xedîce. Tamam, dest pê Wefata Ebû Talib û Xedîce. Allah jê razî. Divê apê pêxember Ebû Talib û pîreka pêxember dayika misilmanan Xedîca di eynî salê de wefat kirin û gihaştin Rebbê xwe. Gihaştin Rebbê xwe. Wazê ya xwe handêna ne destê te dibê çok tu jî bibînî. Navê jî bîna. Ama dî çê nebêje wê ji bo ceribandinê bira îro kurdî. Yılmaz nasıl da telefon Tamam. Wefata Ebû Talib û Xedîce. Apê pêxember Ebû Talib û pîreka pêxember dayika misilmanan Xedîce di eynî salê de wefat kirin û gihaştine Rebbê xwe. Yanî Ebû Talib amê pêxember welew îman neanîbû jî lê ji pêxember re piştek bû. Yanî piştek bû. Alîkariya wî dikir, wî diparast ji muşrikan. Digel ku tu şika Ebû Talib di pêxembertiya Muhammed, silafa Xuda lê bê, û di heqîtiya Îslamê de tune bû, lê car din jî di bin tesîra mezinê Qureyşiyan ên muşrik de ma. Yanî Ebû Talib di bin tesîra wa de ma. Îqrara bi heqiyê nekir. Lê digel vê jî parastina pêxember dikir û men'a muşrikan jê dikir. Yanî Misliman nebû sê wefat kir. Misliman nebû jî wefat kir. Yanî li ber mirinê pêxember jî aleyhisselatu wesselam li cemê bû hazir bû û ev giregir û serokê muşrikan jî li wê dirê bûn. Pêxember dîsa li ber mirinê jî li ser doşeka mirinê jî dawa wî dikire bal Îslamê bû ku kelîma şehadetê bêje tê xilas bibe. Dixwest bêje Lê ji fêt. Riwayê dît mêzan Wî jî fêt kir. Êdî li xwe ne niha got bê wela a wela ew jî xwe biraziyê xwe çû. Yanî xurûra wî Zora wî. serdestî lê kir. Yanî naxwe ji vê de çi hate fêmê? Tiştekî tu çiqa tu zanibê jî heta tu bi xwe nedê qebûlkirin, tu qelben tu nebêjê zanebûn tenê mo xilas nake. Zanibû ku biraziyê wî Muhammed heq e, pêxember e, şek û şibha wî di heqiyeta Îslamê de nebû jî lê xurûrê nedihişt. Ava dîsa ser kufrê çûn. Xetîce çawa mebhûran dî pêşiya her kesî bawerî bi pêxember û Îslamê anîbû û ji pêxember re destekdar û teşwîqkar bû. Yanî Xetîce teşwîqa pêxember dikir li ser dawa wî. Pêxember bi mirina wan pir xemgîn bû. Heta navê wê salê danî sala xemê, Amul Huzn. Amul Huzn. Am mana sal, huzn yanî xem. Sala kul û derda. Piştî mirina wan, muşrikan zêdetir eziyet li pêxember kirin û pirtir ew êşandin. Yanî pêxember li ser vêya zehf mehzûn bû, misilman jî mehzûn bûn. Got ya me Xetîce wefat kir, ev pîreka wî ya ewil ew e. Heta pîreka wî ya ewil Xetîce wefat nekiribû pêxemberê me ev pîrekê dinê nanî û nezewicî bû. Îdî niha zewaca pêxember bi Sewdaya Amirî re. Sewda ji qebîla Amiriya bû, wê pêxember pê re bizewicê. Sewda, Xuda jê razî bê, bi mêrê xwe Sekranê kurê Emr re misliman bûbû û tev de hicretî Hebeşîstanê kiribûn. Dema zîvirîn Mekkê mêrê wê wefat kir. Malbata wê tev muşrik bûn. Malbata Sewdayê muşrik bûn. Mêrê wê jî çû mir. Ha ji lewra bê kes ma, lê piştî wefata Xetîce Xwedê jê razî bê, pêxember pê re zewicî. Yanî pîrek ecnebî bû ha. Pîrekê ku pêxember pê re zewicî 11 pîrek, 12 pîrekê pêxember hebûn, hemû jî jinebî bûn, ji xeynî Aîşe tenê ew keç bû, evê dî hemû jinbî bûn. Mêrê wa miribû Eva bûya dua ku jinebî bû sêda. Eva bûne du ku her du jî Evê dî jî hemû jinebî bûn. Di eynî salê de Pêxember qîza Ebûbekir Aîşe xwest û dûvre yanî xwest lê niha neanî. Dûvre piştî hicretê li Medînê mehr kir. Aîşe di nav pîrekên Pêxember de a bi tenê keça. Ên dîtir tev de jinebî bûn. Ne weke ku îdî hinek kafir dibêjin divê emrê Aîşeyê kiçûçik bû hê heft salî neh salî bû şiklî na. Qîza xwe me yanî îdî gowarê heddê mêr ane li vî welatê me keç di çend salî de têne heddê ku îdî bizewicin bîra mêra dibin 14 15 salî de keçik bîra mêra dibe. Yanî tê hed yanî istisna ne tê de lê axlebê keçika 14 15 salî îdî digihine heddê mêra kamil dibin. Ji zewacê re miseîd in. 14, 15, 16 dibe ku bizewicê. Yanî zewaca keçika 14, 15 salî evan însana hinek qismê ku ji îslamê aciz in zaf xerîb dibînin lê eynî keçika 14, 15 salî rojê di mektebê de di lîseyê de deh sevgiliyê wê hene. Av sevgilî ya, sevgiliya ji xwe re digirê. Normal a. Flort. Flort, heramî, weke jin û mêra bi hev re muamele dikê. Divê sevgiliyê min a. Tu li telefona wê dimêzênê, tu li defterê wê mektebê dimêzênê, li kilam û şerqiyê wê dimêzê, şerqiyê wê ku ez berekirine hemû şîîrê wê hemû li ser eşqê ne. Ji vê re dibe modern. A, ez ji te re bêjim, dîzî fîlmiyê ku seyr dikê hemû yê eşqê ne. Di telefona wê de hemû muzîkê eşqê ne. Li ser li ser defterê wê mektebê, li ser destê xwe wa qelb û filan û navê xwe û navê sevgiliyê xwe dinivîsênê. Ya bîra her tiştî dibe. Mesajên wilo ji sevgiliyê xwe re ji hêç keçika 14 15 salî, kurkê 14 15 salî mesajên wilo ji hev re dişênin ku jin û mêrê 45 salî bîra tiştê wilo nabin. Ê ji wilo re nabiçûka. Sevgiliyê tî bê nabiçûka lê ku bi helaliya Xwedê bê herê dibê wela biçûk e dibê bûka biçûk. Êdî ser filîm wa jî çêkin. Ara rastê da. Küçük gelin. Küçük gelin. Yanî eynî van însanê ku vê eleştirî dikin û lome lê dikin û rexne dikin. Eynî va keçikan win pîs yê dîliyê we û filîmek heye dîzî filmê hemû keçikê lîsayê ne hemû nav sevgilî ne. Pîs yê dîliyê. Belê navê wa wê zaten sêda. Erê, keçikê ortaokulê, ê ku çine mekteba ortaokulê, çine lîseyê hemû bi sevgilî ne. Er qesra de kî der. Ha. Wana ne hêjayê ku hûn navê wan bêjin lê ji bo pîsîtiya wan vê navê wan bêjin. Ku Teala jî navê Firewn wî zalimî di Quranê de gotiya kafireka lê navê wî gotiya. Êdî em jî ji ber wê pîsîtiya wan em ê bêjin. Pêxember û gelê Taîfê. Taîf bajarek mezin û zozana ereban dihate hesabê. Wilo hînik bû weke zozana. Gelê wê mîna erebê dîtir pûtperest û muşrik bûn. Lê belê ca lê belê pêxember hêviya mislimanbûnê ji wan dikir, ji bona vê berê xwe da Taîfê û bi xulamê xwe Zeydê kurê Sabit re bi rê ket û li wê derê bi mezin û pêşîvanê wan re rûnişt û ew dawetî îslam û îmanê kirin. Ji wan xwest ku misliman bibin û wî biparêzin da karibê teblîga dînê Xuda bike û bîr û baweriya îslamê bi mirovan bide fêmkirin. Yanî çû ba miletê Taîfê got min bihewênin, alîkariya min bikin da qena ez dînê îslamê ji xelkê re ez teblîg bikim. Yanî got bila behra wê ji tê de hebe. Lê belê teva bersiva wî bi nebaşî dan û xort û zarokê xwe berdanê da bi kevir û dara ew bi xulamê wî Zeyd re ji Taîfê dûr xistin û lingê wî yê mubarek xwîn kirin. Zaroka. Ne dinanê Yûsî da. Na lingê wî ew dinanê wî di herba di herbekê de. Ne Bedrê bi. Niha na na ne di herba Bedrê de. Di herba Uhudê. Uhud. Di herba Lingê wî xwîn jî hatiye nase. Erê erê. Dema zarok û xortê Taîfê şûnde vegeriyan, pêxember di binê siha darekê de rûnişt, birîna xwe derman kir û bêhna xwe vekir û dûv re destê xwe hildane banî û ev duaya meşhûr kir. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ev dua ji xwe re kir, Ya Reb! Ez gazinda zeîfî û bêhêziya xwe ji te re dikim. Yanî ez î zeîf im, ez î bêqewet im. Lê belê ez gazina xwe li kesî nakim, ez ji te re dikim ya Rebî ez însanekî zeîf im, bêqewet im. Ya mihrîbantirê mihrîbanan, yanî ya ew ê ku rehma wî ji her kesî bêhtir e, rehmtirê ji rehmdar e. Tu Reb. Rabbê mustez'efan î. Tu Rabbê bindest û zeîfa yî. Tu Rabbê min î. Tu min dihêlî ji kî re? Ya Rabbî tu min bi hêviya kê ve dihêlî? Ji biyaniyê ku rûyê xwe li min tirş û tehl dikin re? Yanî wayê xerîb yanî miletê Taîfê. Wayê xerîb wî miletê xerîbê ku rûyê xwe li buwara min tirş û tehl dikin an ji neyarê ku ez di nava pê wan de me û wan neyarê ku ez di nava pê wan de me behsa qebîla xwe û eqrebayê xwe muşrikê Mekkeyê dike. Yanî ya Rabbî tu min bi hêviya kê ve dihêlî? Ger tu ji min razî bî, ji min re ev hal ne derd e. Lê belê sihet ji min re baştir e. Yanî wî, Ya Rabbî ez dixwazim ku ez li ser xwe bim, tiştek newê serê min, ji bo ku ev dawa Îslamê bi ser keve. Ez xwe dispêrme nûra te ya ku tarîtiyê ronahî kirî û karê dinya û axiretê rast kirî. Mezin e wê nûra te ya. Nûra Xwedê yanî Îslam tarîtiyê rehnî dike û karê dinya û axiretê rast dike. Got tu ji min, got min, got tu min ji xezeb û enra xwe dûr bixî, min ji xezeba xwe û xeyda xwe dûr bixe. Daxwaza min razîbûna te ji min a, qewet û karîn ancak bi te ya. Qewet jî bi te ya û karîna li ser îşa jî bi te ya. Got ne bi te bê ez nikarim. Di wê hînê re melaîketê çiya li cem hazir bû û got, Melaîketê ku wezîfedarê li ser çiyayê Xwedê çiya kirine bin emrê wî de, hate cem pêxember. Navê wî. Ne Îsrafîl e, sida wî bû. Kî Sûrî. Na. Vê meselê xelet zanîbûya. Vî qasî min digot qey tinaneyî şehîd keve û Cebraîl tê cemê sêda. Na, tinaneyî wî li Uhudê şehîd keve. Ger tu bixwazî ev melaîket jê re dibêje, Em ê van her du çiyan ser Taîfiyan de biherifînin, ve her du çiyan ê ser miletê Taîfê de biherifînin. Lê pêxember got, Nexêr, hêvî heya ku ji nesla wan hinên perestiya ku Xuda bikin û jê re tu şerîk û hevalek çênekin derkevin. Hineke ku perestiya Xuda bikin. Erê belkî wan ne îbadet nekir, îman neanî, lê zarwê wan e perestiya Xuda bikin. Û got, Ya Rabbî, tu gelê min hîdayet bika, ew nizanin. Ji muşrikê Qureyşiyan Utbe û Şeybe, ev Utbe û Şeybe ji muşrikê Qureyşiya bûn. Di nav rezê xwe de temaşa pêxember dikirin û dilê wan pê şewitî, rabûn werşiyek yanî guşiyek tirî bi xulamê xwe yê Fileh Eddas re şiyandine jêra. Xulamekî wiha bû, yekî Fileh bû, Guha vî warşiyê tir hibe ji wan e. Pêxember warşî ji destê Eddas girt û ev û ew dawetî Îslamê kir. Eddas bawerî pê anî û misliman bû. Li dêna xwe bide îşê Xwedê çiqas xerîb e. Bi saya vî wişî sêda? Bi saya vî wişî misliman bû. Erê malûma ew xulam wextê ku hate cem wa wî dî pêxember jî Werşî ji dest girt û got Bîsmîllahirrahmanirrahîm. Ev nav zehf jê re xerîb hat. Hê tiştekî hal û nebîstibû. Bîsmîllahirrahmanirrahîm. Bi navê Xwedê rahişte wî tirî û xwar û pê re ştexilî jî pêxember jê re teblîx kir. Ştexaliyê wî li xweşiya xweştexaliyê pêxember li xweşiya wî çûn misliman bûn. Nebêjin hikmeta Xwedê çiqas xerîb e. Pêxember bi çi hêviyê çi Taîfê? Wî got ezê çim ku miletê Taîfê îmanê bênin. Çi bi ser de hat? Barana kevira bi ser de hat. Zaroka berdayê de bi kevira. Yê ku ne ji bo wî çibû hêvî nedikir, li wê dirê xulamekî, kolekî ew îman anî. Ha can nam hûn yê ta tiştina dikê welo ew neçê sêrî jî nebê wela naxwe ew dawa min vala çû feyde tê de nîne. Na. Vala naçe. Îlla di dereke dî de wê xwe tala wî tovî şîn kir. Ji bona ku Qureyşî bi vê bûyerê hesiya bûn, pêxember dizanî ku wê pir eziyetê bidinê de. Yanî pê hesabin ku pêxember çiwa Taîfê. Êdî pêxember çi kir? Xwe sparte Mut'emê kurê Edî û di bin hîmayeta wî de dakete Mekkê. Erê, got bin bextê wî de tê êdî. Di rê de, di hengama ku li ciyekî nimêj dikir de, wextê ku êdî di rê de pêxember vegera li cihekî nimêj kir, birrek cin nêzî wî bûn û li Quranê hesandin. Pêxember di ser mêjê de. Quranê dixwînî, ev cin jî dora wî kom bûne ji xwe re li Qurana wî dihesênin. Wan cina bawerî pê anî û vegeriyane nav gelê xwe, ew jî dawetî Îslamê kirin. Û va cina Qurana pêxember guhdarî kirin, îman anî û vegeriyane nav qewmê xwe ku me Quraneke hal û hal û me bihîstiye, Quraneke ecêb e, hûn jî îmanê bênin û dawet Îslamê kirin. Bêje pêxember aleyhisselatu vesselam ji bo însan na çi bû? Peyre cina îman pê anî. Pêxemberê ma, pêxemberê cina jî bû. Cina jî îman pê anî. Xwe Teala dibê wema xelaqtul cinne wel însa îlla liya'budûnî. Cin û însan min çênekirine îlla ji ber îbadet ku ji min re îbadet bikin, îtaiya min bikin min çêkirine. Cin jî weke ma ê misliman hene, ê kafir hene, ê mutî hene, ê ne mutî hene. Qur'ana Pîroz vê bûyerê yanî vê mesela cina bi ferehî di sûretê El-Cin de beyan dike. Sûretê Cin, Qul ûhiye îleyye ennehu istema'a neferun minel cinnî ay jî di sûretê di cizwa Tebarekê de sûretê El-Cin hene, El-Cin heye di wir de ber ferehî dibêje. Êdî mislimanbûna xwedayên Hebeşistanê bes e yan na? Bes e. Bes e. Neka me vê jî dixwînin, Îsra û Mîrac. Mislimanbûna Xulehê Hebeşîstanê. Tê de hê te dest pê nekiriye. Yekî pirsek kiriye dixwaze cewaba wî bide. Belê, vê çi? Bi deqî pirse a. Gotiye genç Yasîn Demir. Genç kızların 14-15 yaş sevgili etmeleri ve uygunsuz konuşmalarını uygun bulmadığım gibi Evlenmelerini hiç uygun görmüyorum. Doğru değil. Kim ne derse desin, söylediğin yaşlardaki kız çocukları daha ortaokul öğrencisi oluyor. Çocuk evliliklerin önünü açmak için fetvadan başka bir şey değildir. Belê. Dibê ez keçika vî birayê min gotiye keçika 14 15 salî sevgiliya ji xwe re bigirê ez wê jî qebûl nakim. Belê Ne tiştekî û got wî ya 14 15 salî bizewicê jî ez wê jî qebûl nakim. Ana li gorî min gotiye ne ez wê jî ne uygun e. Ana uygunbûn û ne uygunbûna tiştekî wê ne li gorî min û xwestina min û nerîna min û te yan hinek însana wê qerarê bidin. Yê ku însan çêkirine kî ya? Yê ku ew keçik jî çêkiriye û ew kurik jî çêkiriye kî ya? Rabbê alemê Allah e celle celaluhu. Ew Xuda piştî ku wî Xudayî dînê Xudê izin dabê uygun dîtibê, wî Xudayî izin dabê uygun dîtibê îdî xeberdanê min û te dikeve? Nakeve. Em nabêjin bila ew keçik illa di 14 15 salî de bizewicê. Aleyküm selam. Di wir de na xatira xwe te nivîs em jî nas nakin wala. Belê. Em nabêjin la keçika 14 salî illa bila bizewicê. Gava ew bixwaze Yanî bi zorê pê nadine kirin. Ew bê heyra ez xwe ji zewacê re hazir dibînim. Balix bûbê, kamil bûbê, ketibê heyzada. Bi kêrî êdî dayîktiyê werê, bi kêrî ku wê şîr şîr bidê zaroka xwe werê, xwe hazir bibînê, xwe ji zewacê re hazir bibînê, zewacê ji xwe re îhtiyacek bibînê bêlazê bizewicim, em îslam rê li ber nagirê. Îslam rê li ber nagirê. Îslamê rê li ber negirtê dibê na ez nahêlim heyta piçûkî. Ê tu nahêlî bizewicî. Heyra dibê ez dixwazim bizewicim. Ez dixwazim ji xwe re mêrekî bikim. Dibê na ez nahêlim tu mêra bikê. Ê îdî wê çi bikê? Ê wê wê herê sevgiliya ji xwe re bigirê. Ji xwe îdî bilxusus weke vî zemanî. Ji xwe îdî pîrek li her dever rêya her derê dîtine rêya her tiştî zanin. Wê herê ji xwe re sevgiliya bigirê. A nabê lan bila bizewicê. Nabê ne tu pîreka 40 salî jî dixwazê bila nezewicê, zilamê 40 salî jî dixwazê bila nezewicê. Lê bi şertê ku têkiliya heramiyê nebin. Wadê ku bixwazê bizewicê bila bizewicê. Kî keçika ku kurik û keçikê ku balix bûbin, kamil bûbin, xwe ji zewacê re, xwe ji zewacê re museîd bibînin, xwe hazir bibînin zewacê re, ku bê heyra ez dixwazim kurê min ê 14 salî be ez dixwazim bizewicim. Serçava. Keça min e 14 salî be heya dixwazim mêrekî bikim yek tê wê dixwazê. Ez bêhna wana keça min e biçûk a. Ê keça min jî bi dilê wê ya 14 15 salî ya balix bûya. Ketiye heyza da. Ketiye bên mêjiya da. Bi kêrî mêra tê. Ez bêhna wana keça min e biçûk e hê ez nadim. Ê tê dixwazê û bi dilê keça min e jî. Ê wê çi bike ez nadim ez ê bê biçûk a. Ya tu ji xwe re dibê ya biçûk e. Ka ji wê pirse bê ya biçûk an na. Ew li ba xwe xwe biçûk hesên nake. Bê çilo îştîha keçika 18 salî 20 salî îştîha wê zewacê re heye. Meyla wê li ser mêra heye, meyla wê li ser zilama heye. Got keçika 14 salî jî meyla wê, tima wê, timaya wê li ser mêra hebe bila bizewicê. Yanî ev tiştê hanê bi kêr tê bi kêr nayê. Kes nikanê qerarê bidê. Kî wê qerara vî tiştî bidê? Helal heramî wê Xwedê Teala Rebbê alemê wê izin bidê. Gava Rebbê alemê tiştek helal kiribê heqê me nîne ku em bêjin wela ev serê min nakeve, ev li gorî min ne tiştekî baş e. Erê Xwedê Teala dibêje çi? Wa ma kane li mu'minin we la mu'minetin, Nîne ji zilamekî bawermend re û nîne ji pîreke bawermend re, Îza qeza Allahu we resuluhu emren, Wextê ku Xwedê û Resûlê wî qerara tiştekî dan, ku ev tiştê anê helal yan heram, ew nikarin en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim, Êdî heqê me û ku ez bê halo ye yan halo ye ez ê halo neqênim, heqê min û ştegalî êdî nîne. Heqê wî zilam û wê pîreka misliman, heqê we û ştegalî nîne. Ku weke xweyê malê ku tiştek da êdî ya mêhvan e çi ya? Mêhvan û zêdekarî. Xwediyê malê dixwazin mesela bê em ê mala xwe em ê bi vî rengê boyaxê kin. Ez ê pencerê vê pencerê bigirim pencerekê li vî alî vekim. Deriyê odê li vir e ez ê wî derî bigirim derîkî dera dinê de vekim. Xwediyê malê plan û proja xaniyê xwe biguherînê. Heqê der û cîrana çi ye? Cîran bê qîma min nayê, mêhvanê wî bê wela hal û nexweş e ne li gorî zewqa min e. Ya xwediyê malê wê li gorî zewq û keyfa xwe çê, an wê li gorî zewq û keyfa mêhvana wê plan û projê bidê xaniyê xwe. Dîn dînê Xwedê ye. Ku di dînê Îslamê de qerara tiştekî hate dayîn, êdî heqê mislimanan nîne ku bê wela ez vê qebûl dikim yan ez vê qebûl nakim. Mecbûr e qebûl bike. Belê bi kinatî ev e. Kerem ke seyr. Mislimanbûna filehên Hebeşîstanê di wexta vê tengasiya ku pêxember dikişand de ji Hebeşîstanê heyetek nêzî sih zilamî hatin Mekkê da ku rastiya dawa Îslamê ji devê hilgirtvanê wê Muhammed silafa Xuda lê bê seh bikin. Berê navê Îslamê bihîstibûn, lê Misliman jî çûbûne Hebeşîstanê. Ji wan Mislimanan jî dengê Îslamê bihîstibûn, lê got em ê werin ji ê ku vê dawê dihilgirê pêxember bi xwe em ê bibihîzin. Ê ku vê dawê dixwaze. Û xeberdar bibin. Zilamên wê heyetê bi Muhammed re silafa Xuda lê bê civiyan, pirs jê kirin, Prensîbên wî yê vî dînê Muhammed bi prensîbên Mesîh Îsa re muqayese kirin. Dane ber hevdu. Di netîcê de bawerî bi pêxembertiya wî anîn û bawer kirin ku dînê Îslamê dewama dînê Îsa û Mûsa û Îbrahîm aleyhîsselam, silafa Xwedê li wan bê, misliman bûn û vegeriyan welatê xwe. Êdî Îsra û Mîrac. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me a herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin bo Rebbê alemê. Seydayê Feyzullah Yalçın jî Seyda silav şiyandina. Aleykum selam em Seyda re hurmet dikin Xwedê jê razî bê. Seydayê mala kanî ew kitaba me kitaba Seyda Kulîkê Tewhîdê kirin qisê. Belê ev kitaba ha a Seydayê mala Feyzullah. Me gelek îstîfade ji vê kitêba wî dîte Xwedê jê razî be, Xwedê xêra wî qebûl bike. Em selam û hurmetê xwe jê re pêşkêş dikin û em dewama xizmetê wî yê bi vî hawayî em jê hêvî dikin, em jê daxwaz dikin. Minasib.